Gava dinya min tê hev. Ez bîr dikim saet kîjan milî de dizivire. Wî çaxî çava kor dibim, guha giran dibim. Gava zaroka sawa dikene tê dernaxim şa dibe yan dinale. Û dest pê dikim dinivîsim dereqa te. Geliyê fikra de vedişêrim navên te. Ji ber wê jî fikir disîne helbestê min kîjan qe dert nake xwendevanê min. Lema fikir kûr bûne. Gava dixwînin difikirin ez dîn bûme. Çiqas bêaqil bûye nivîskar ku fikrên wiha hatiye mêjiyê xar. Çawa lal çîrokê gilîke, çawa ker stranê qîmet ke, çawa kor nîgarê çêke. Lê gava tu dixwînî xa dibînî çawa ber neynîkê sekinî. Te wes ker, lal. Kor kirim, bê minet bûm hewce kirim, ji gelî û kendala da berwar kirim. Ji ber wê jî lal çîroka te nayê ser zar. Ji ber wê jî ker deng dernayê ji dilê sar. Ji ber wê jî kor çimkî îşqa sifetê te roniya min xar. Pişta xwe bide min. Guh nede ser min. Hemin ez nikarim bikim dadgeha te çimku tek emrek dane me. Nizam rast e yan jî na bûmêrang dizvire hemû cara te digere û divîne her dera. Lema xeber nede benda, bende bêwan e li erda. Bende tirsiyan ji xweda, ewqas tirsiyan. Ol hat pêş da. Zanî dibêjin berê dik hebû kulê didan serê benda. Wan benda kê xayîntî kiribû bo padişah. Cimat meydanê de digirt cê xwe ku bivînin dadgeha xayînê xwe. Û gava erzewil serî lê dida ji ber êşê çavê mirî vekirî dima. Guman dîsa didanê serî wî bilind dikirin. Dinya ronek dîsa nîşanê çavê wî dikirin. Ez dîsa çûm dûr pê fikrê xwe. Xwendevan kirin nava gêjgerina xwe. Niha her kes erzewilê xwe, her kes xweyê zimanê xwe. Kevra nevêje benda tu car, tu car. Pişt wan xeber nede û neke qar. Zora dibî yan têy xar, kok yan jar, rast yan xar, yek e te re ew nabe kar. Nadime hev, nakim xew û gava dinya min tê hev, bîr dikim çawa dizvire saet, tenê xewnê de dibînim sifet ku emir da ber min derket. Hevek kenyan gava ew ket. Heveka bilind kir û bûn taqet. Razî bin hûn ji hemiya. Hemû ders bûn pêşa meriya. Dibê bibê dengê zarokê tê eşkele. Weysa jiyan berdewam e û dikele. Lê yazix dinya min hatiye hev. Tê dernaxim zarok şa dibe yan dinale.